بهاتنا ورزي هاوینێرە جوتکارên kantona Reqayê dest bi tevgereka çalak ya çandina sebzeyên havînê kirine. Cotkar axa guncav dabîn dikin. Her wiha pergala avdanê jî saxlem dikin. Da ku berhemên weke bacan, xeyar, xirtik û her wekî din biçînin. Cotkarên Reqayê dan zanîn ku berhemên wan ji bo sûkên herêmê tên firotin û ew bazara herêmê dewlemend dikin. بالنسبة للزراعة نزرع من شيء بساني. Cotkar ji meha duyan va dest bi çandiniya tovê sebzeyên havînê dikin. Heta du mehên din dê berhem çêbibe û li sûkên herêmê were firotin. Tevî vê çalakiya çandiniyê jî lê cotkar îsal rastî zehmetiyên mezin tên. Bi taybet jî ji ber guhertina avhewayê, kînbûna baranê û rewşa hewayê ya xirab ku bandorekê neyînî li hilberînê kiriye. والجو هو المو مساعدنا يعني صراحة، يعني قضينا نشتل من هين يموت شتل من هين. Her wiha cotkaran diyar kirin ku bi bilindbûna nirxên dermanên çandiniyê barê wan jî gelekî zêdetir bûye. زراعة الخضرة الصيفية جعل ناخذ البذور نزرع الخضرة الصيفية. Em tov ji dermanxaneyê dikirin û sebzeyên havînê diçînin, piştre erdê dikolin û tovan li erdê dibarînin. Piştî çend mehan ev sebze şîn tên û cotkar dest bi hilberînê dikin. Ev sebze heta ku çêbibe pêwîstiya wê bi dermanan heye. Lê buhayên dermanên çandiniyê yên wekî semad û tov gelekî zêde bûne û ev yek jî dibe sedema zêdekirina barê cotkaran. ما عنده مقومات ليداوي هالمحصول. Bi gotina cotkaran ew pêdiviyên xwe yên ji bo çandiniya sebzeyan bi dolaran dikirin. Lê berhemên xwe bi leyreya Sûrî difiroşin. Lewra ev yek di avakirina hevsengiyekê di navbera ket û dahata wan de zehmetiyan derdixe.